Temaşevanên hêja îro em li Amûdê mêvanê mamoste Arşek Baravî ne. Mamoste tu çawa yî baş? Spasdar im. Sax be. Sax be. Mamoste tu xwe bi temaşevanan bide naskirin wê çêtir bi ku ez te bidim naskirin. Yanî Arşek Baravî me ji bajarê Amûdê me di warê zimanê kurdî de yanî Ser 40 salî re ez xebat min kiriye, tiştê ku ji min hatiye min kiriye û ez di wî warê ziman de berhemên min jî hene. Yanî mamosteyê zimanê kurdî min ji ber ev tiştê ku qedexekirî bû li me zimanê me, me jî di serdemên berê de ku rejîmê qedexe dikirin, me hewldan dikirin ku li gund û bajaran tiştên bi dizîka û veşirtî me hînkirina ziman dikir û hêdî hêdî Gava ku ev şoreşa Rojava hat, wek dibê derfetek bû ji min re ku divê ji dest min nere ew ke ez westiya bûm, ez teebî bûm heta ku min xwe giyandibû astekê min xwe jê re hazir kiribû. Kêfa min gelkî hat li cem min wek ew şoreş a min bû yanî. Wek ez pê re bûbûm. Bi rastî jî ez bi germî ketime yê û me dest bi fêrkirina ziman, hînkirina ziman kir. Mamoste derhênan derbasî dibistana bûn, mamosteyê me çêbûn, dibistan û peymangeh û zanîngehê me çêbûn. Îca pêdiviyên Rojava ez ketim wê de îca yanî ka çi pêwîst in yanî çi materyalên pêdivê di vê qonaxê de yanî menahicê lazim yanî ji ber ku pirtûkxana kurdî tu dineri ji ber bindestiyê ji helbestê pê ve tê tune bûn helbest û kasîtên stran mirana tê de bûn yanî bi rastî jî gava ku Pêdivî hebûn. Min dest pê kir yanî min ferheng amade kirin, min lêkolîn amade kirin wek pirtûkê wêjeyê, wek di warê rêzimanê de bi taybet ez gelekî ser rawestiyam. Min du pirtûk, du berg derxistin ji bo zanîngehê me sûd jê girtin, peymangehê me jî û xwendekarê me û mamosteyê me bi tevayî yanî ev pirtûkana ji wan re girîng bûn yanî divê materyalê me hebin yanî. Tiştê ji me hat me kir. Bi rastî jî yanî ew kul û keserên di dilê miletê me re jî dî de yanî tiştê ku jê bêpar bûn di serdemên kevnar de ku rejîma em jê bêpar dikirin tevî ku em ji ziman bêpar dikirin him jî ji çand û wêjeya me em bêpar dikirin. Ê pirtûkê ku derdiketin kesekî nikarîbû çap bikira bi kese bi reşî bû yanî Zehmetî gelek zor û zehmetî didîtin, astengî jê re hebûn. Loma di vê vê qonaxa azadiyê de îca yanî şoreşa azadiyê ye em germ bûn. Bêguman ev şoreş bi saya xwîna şehîdên me û berevanên me yê rûmetê û birîndarên me ez Vê kedê û vê berhemê ji ber ku ji xwîna wan e ez hemû helkeftinan jî li wan pîroz dikim û silavên germ bi navê xwe we jî ji wan re dişînim. Bêguman îca min çilo kirin bi zimanê ez bi pênc zimana dizanim erebî, kurdî, tirkî, îngilîzî, farisî yanî ez xwe pê derbas dikim. Xwendin û nivîsandin. Ji bo wilo ê bêtir miletê me berhemên wan bi erebî jî hebûn û bi kurdî jî hebûn. Bi sedan pirtûk jî hatin ji min re ez lê vedigerim yanî û di warên wan de yanî wek dibê lêvegera rêzimanî jî di warê rêzimanî de rênivîsa wan hem jî dîrekte û mîzanpaj dikim. Ez amade dikim dikim pirtûk û ku bi dest me viltê wek ana di riya Yekitiya Rewşenbîra re her salê ew ku ber tiştin ji para me jî hene ku em bişîn çapê em alî kirina wan û çapê jî dikin yanî bi navê Yekitiya Rewşenbîran e. Bêguman yanî em kule dilê xwe pir in. Em hêdî hêdî vepar dikin bi hevdû re û Avahiyê dikin, gavên lezgîn davêjin vê şoreşa ku ev va ket sala 14, 14 salê 13, 14 sal çêbûn. Bi rastî jî bi her guleyek YPG û YPJ re tîpek zimanê kurdî me kir gilsînga neyar keve. Yanî ji ber ku neyar gava ku êrîşî ser mileta dikin berî gişî çand û wêje û zimanê wan qedexe dikin ji bo wan tune bikin. Tunekirina çand û wêjeya civakan û zimanê wan ji bo çi em dibê nasname hebûn, nasname Yanî ziman nasname ye, nasname hebûnê ye. Ji ber ku neyar vê armanc dikirin, van tişta armanc dikirin. Em jî heta ji me tê ev destkeftiyên vê şoreşa Rojava ku me tê de gavên lezgîn avêtin, me tilîmorên xwe li eniya dîrokê danîn xistin ku heta sedsala jî me serdem bi pêş de bir, di pêş dema xwe de. Gelek spas. Em hêvîdar in ku gavê serkeftinê bin. Serkeftinê ji te re jî em dixwazin. Arşek Baravî navê xwe te ew nav çawa bijart? Te ji kur dest bi. Bi helbestê kirî yanî te niha got meseleyê zimanê kurdî de te xwe xwe fêrî zimanê kurdî kirî. Belê. Di sala 1980 81 tedî Mûsimê dibistana wilo ne bi du sala tên 80 û 81 ez xwendekarê zanîngeha ez xwendekarê refa 11 bûm li medresa senewiyet Ebil Ala El Me'arî dibistana wan. Ê zimanê erebî. Wê çaxê jî ez yekî bi tenê ji ber ez delalî bûm jî bavê min jî derfet dida min digot rovîkî berdayî ji şêrekî girêdayî çêtir e. Hûm a jî bûm rovîkî berdayî. Ez geriyam geriyam got ew hestên çep wê çaxê bîr û ramanên çepgirî yanî wek ê marksîst marksîzm lenînîzmê bela dibûn tedî şoreşên wê çaxê ê şoreşgerî bûn. Me jî gelê kurd weke hêviyek xwe di wan ramanên çep de didît. Ê evana em hîn ciwan bûn. Hêza me germ bû, xwîna me jî germ bû. Me tê de hêdî hêdî hewl da ku em xwe bi pêş xin. Hestê netewî bi me re gûr dibû yanî. Ew hestê netewî min helbest bi erebî dinivîsîn. Mamosteyê min digot bixwîn ji xwendekara re gava min dixwend ji min re çepik lê didan. Ez digiriyam. Digot çi digirî min newerî bû bigota. Xwe bi min dikir heval mamoste rabû min jê rokê ev raza xwe ev sirra xwe got min got çima zimanê kurdî bi tîpê kurdî nizanim. Wê çaxê sê partî hebûn çep û rast û nêtar yemîn û yesar û heyat me ji wan dibû. Ez çalak bûm jî ez diçûm ba kîjana ji wan jî ev partiyê me jî hinekî wek komarên xweparêz bûn yanî cumhuriyetê muhafiz bûn. Çawa yanî ya tê bibe hevalê wan jî yanî dem wilo bû ha ne sûcê wan bû. Yanî ya tê bibe hevalê wan jî yan jî na tiştekî ji te re nakin. Xizmetkarî geşter nakin. Min dixwest min hîmî wan tîpê latînî bikin. Min hîm nedikirin. Min jî yanî asta zanebûna me lewaz bû. Yanî min dixwest ez hînî zimanê kurdî bibim min got ji xwe re helbestê bi kurdî binivîsim. Lê wekî din az min nizanîbû ku gelê me soran mesela wa şêwezarê soranî bi tîpê erebî dinivîsin. Wî mamostî ji min got çi? Mamostê min got ya ji xwe re bi tîpê erebî binivîs. Heta tu hînî derfet ji te çêbû tu hînî ê kurdî bû. Û bi rastî jî min wilo kir yanî. Hêdî hêdî wek handerek dafiek li ba min çêbû ku ez li beramberî van kêmasiyan û van tengasiyan ez xwe bi pêş dibidim û el min xwe fêrî ziman kir. Bi pars û polisê bi rastî yanî yanî wê hevalekî me çû ji min mestir bû nas bû çû zanîngeha Êrîvanê wê çaxê menha partiya ji wan dihat wê here Bixwîne min zanîbû li Êrîvanê kurdî heye yanî. Law min got pelekî rojnameyeke kurdî got di gemargeha jî te dît ji min re bişîn ser baskê teyra yanî. Bi rastî jî camêr piştî şeş meha ji min re şand û bi vî rengî heta pirtûkê cegerxwîn wan jî hebûn li ba partiya bûn yanî him buha difirotin û him jî bi dest me ê wek me ne partî nediketin yanî ne heval ne partîzan ne hevalê partiya bûn. Bi rastî jî Min zehmetî dîtin lê kesekî bi hêvî be û bide dû ev şîreta min e. Ti car naweste ê ku ji xwe re hêviyekê bike armanc û bide dû yanî. Ji ber ku min da dû ez bi ser gelek riya vebûm û ez bi ser gelek tişta vebûm û min xwe li pêş xist. Deva min dî ku ez bi pêş dikevim û min xwe hînî zimanê kurdî kir, min soz da ku ez ê yanî ji civaka xwe re bibim bayikek, bibim resîdek yanî. Di 86 di yekemîn kursa zimanê kurdî min li Amûdê vekir. Nav de yanî navê wan jî nasin gişî pirê wan ana sax in jî yanî hinek ji wan li Ewropa ne heta wan sûd ji wan tîpê latînî dît gava ku pê çûn Ewropa jî ji ber tîpê wir jî latînî bûn pê ji xwe re hinek ji wan neçûbûn dibistanê erebî jî yanî gava min ew kursa zimanê kurdî vekir yanî û hêdî hêdî bi dizîka û bi girtin û bi lêdana û bi dikirin û nedikirin min ji xwe re xwe da pêşyanî min Min da dû ji ber ez di salên wextê min kursê zimanê kurdî vekirin salê 86 a bûr de ez hatim girtin jî ji ber şew şew çêbû yanî tiştekî ecêbmayî bû yanî ku çawa dewrê zimanê kurdî çilo vebûn kursê zimanê ê gava şew şew çê dibe rejîm jî pê hay dibe yanî ez bi girtin dam lê min berdewam kir ez di gelek koncala wer bûm. Timî ez min hêrs danî xwe ji wan koncala derdiketim ez gelek cara dilukumî mizra dibûm ser xwe. Ji ber hêviyek me hebû wê hêviyê dikir ku ez hêza min xurt bibe, bilind bibe, moralê me, enerjiya min bilind bibe. Û min berdewam kir û di salên 86 û vir de jî ez ketim warê rêzimanê de, rêzimana kurdî. Û hêdî hêdî min kela xwe hênik dikir da ev derfet hat, derfeta vê şoreşê. Di 2006 a de te rêxistina Celadet Bedirxan li Amûdê dîsa te. E komel e. Li komît e. Me navê kir komît. Vê dawî hevala jî digot komel bes komît bû yanî. Komîta Celadet ya hokirina zimanê kurdî yanî ya hînkirina zimanê kurdî. Wê çaxê di 2004 de ew şerê yarîgehê stadê gava çêbû di orta me û tedî xelkên Ereb ên ên Dêra Zorê de îca wê çaxê partiyên me siyasî jî levdû rûniştibûn komîtek ava kiribûn a fêrbûna zimanê Kurdî. Min demekê bi wan re kar kir jî lê çawa bû him dersê wan kêm bûn yani tenê tîp tenê didan him jî girêdayî partiya bû ez ne partî bûm ne hevalê partiya bûm. Hem jî belavokeke hermeh bela dikirin wan xwendekara bi deh wereqa bi zorê didan wan yanî ez ne bi wê re bûm jî û navê wê jî ez ne pê re bûm. Komît na yanî fêrbûn me ji ber xwe fêr dibe wan kiribû komîta fêrbûna zimanê Kurdî min digot fêrkirina zimanê Kurdî em xelkê fêr dikin em ne fêr ew ne fêr ne fêr dibin ew ji ber xwe fêr dibin. Îcar rabû Wilo bertekek bi mir derket, gelek bi mir hebûn yanî gelek camêr ji Amûdê. Girêdayî partiya bûn jî ji ber min ders dabûn wan û partiyê wan jî yanî ji ber min ders da partiya û milet kişî yanî. Me bi hevdû re ragihand Komîta Celadet ya Hokirina Zimanê Kurdî me cara yekemîn di 2006 di 26 meha Cotanê Me kir roja wekî roja zimanê Kurdî roja Celadet Bedirxan yanî me nas kir. Rabû me çilo kir, me ragihand Komîta Celadet di wir de û me çar komên folklorî wê çaxê amade bûn ê partiyê me got ti carî bi hev dûr neçûbûn şer textê şanoyekê. Me çar komên folklorî ji çar partiya dan çar partiya dan hevdû me partiyê giş vexwendî kirin û me çûn li Dugurê me ragihand piştî nîro. Me gava bernamecê xwe danî rejîmê sibê zû hatin ez girtin birim yanî em li eskerî. Lê min ji hevalan gotibû hûn ê karê xwe berdewam bikin yanî. Wan çû li yanî bernamecê me saet yekê piştî nîro bû. Ewan çûn li Dugirê û ê min jî ez mam girtî li vê dekê. Min wan me nîqaş dikir û guftûgo min dikir ji ber berê jî ez tu mêvanê wan ê hermeh bûm yanî ne tişkî xerîb bû cem min. Geh ji min digotin ustaz û geh jî Neheqî dikirin jî gotinê nexweş ji min dikirin yanî. Piştî nîqaşê wek gefa min li wan xwar bi rastî wek tehdîd yanî min got min e dawiyê hûn ê berpirsê vî tiştî bin ji ber ku ez ana hezir nebim wê ew ê ragihînin navê komîtê û Hûn dûr çi biqewime, çi pirsgirêk li vir çêbibin, te dî tirs jî çêbibû ji 2004 tirs jî çêbibû. Rabû got temam. Got em ê bên lê got em ê te berdin lê em ê jî bên. Werwê te min got hûn bên wek Newrozê di nav me kevin û endamên we pirsgirêka derxînin wê çaxê em ne berpirsyar in. Lê got hûn bên li cîkî dûr ji xwe re bisekin û çavdêr bin got me tiştekî nil rê kir wê çaxê hûn me agahdar bikin wê çaxê ev mafê we ye yanî. Min wan me wilo levdû kir ez berdam ez ser motorê xwe bûm min berê xwe da dûgirê telefon ji min re hat deng dihat min navê min dixwendin ku va mamosta Erşek wan hineka ji wan nizanîbû ê ku spîkerê pêşkêş kir nizanîbû yanî Rebû min got jêr bêjin va ez birê ditim yanî û me ew komît ragihand komîta Celadet ya hînkirina zimanê Kurdî bi rastî me berdewam kir û kedeke gelkî mezin wê komîtê da. Yanî di hînkirina ziman de di fêrkirina ziman de me heya bi sîxur Yanî gundên derdora Amûdê heya bi sîxur li nêzîkî ew riya Enfor a Duwelî ye eyn li ber wê ye. Heya bi wir me da me da poş kir me xetand yanî û bi alî Dirbêsiyê de min çûn û da şaxê me li Qamişlo jî çêbûn mamoste xwedî bi dilovaniya xwe şa bike helbestvan Seydayê Keleş ew jî mamostakê me bû ew jî yanî me hêdî hêdî berfireh dikir dema ev şoreş hat jî Ev ku saziya zimanê Kurdî hat û ji me xwestin, me bi hev re alîkarî jî kir û û min yanî min ferq nedî çi bi navê Komîta Celadet çi bi navê SZK yanî min berdewam kir û min ders dida min wane didan van ev kesên din jî yanî ev ê enekesê wan jî yanî tu dî ê ziman ji milet gişî rê yanî tev ku wan hinekî zehmet dî digot tu çir diril wir didû tu mer nade te berê mer dida jî lê ê min ê cudahî nedît yanî giş miletê min Heta ereb jî dihatin fêrî zimanê kurdî hîn hînî zimanê kurdî jî dikirin yanî. Ji bo wilo me berdewam kir û û yanî komît jî heta berî heta ana jî hîn rûpela wê Facebookê heye û carna jî ez her salê jî bi navê wê du sed navê keçan du sed navê lawan bi kurdî ez bela dikim li nav civakê Geh li ser Facebooka li ser malpera rûpelê wê û geh jî bi pela bela dikin bi navê Komîta Celadet ew yanî. Bi vî rengî. Evaya Komîta Celadet hat berdewam kir. Derbarê pirsa we jî bêguman bîra min de yê dema ku navê Arşek yanî wek min got gava ku di warê ziman de û fêrkirina ziman de û hînkirinê de gava min da dû wê hêviya xwe hêdî hêdî gava min re digerim meriv ser tişta ve dibe gava ez ketim warê dîrokê de min dît di dîroka me Kurda de bêtir gelên Mezopotamyayê ku bi hevdû re jiyana hevbeş kirin wan û Kurdan Ji dema Mîtan de heya digê dewleta Mîdya jî wek birayên me yî Xiristiyan, wek birayên me yî Ermenî te dî jiyana hevbeş bi hevdûr li vê qadê, li vê Mezopotamya dewlemend bi hev re berdewam kirine. Min lê nerî ku paşe û mîrekên yanî şah û mîrekên her du ciyan jî û ew miletên hevbeş, jiyana hevbeş Gitimî navê ne ji navê xwe, ne ji zimanê xwe, nav li xwe dikirin ji bo di nav civaka xwe de wilo nas bin û navdar bin yanî. Min carekê nerî got nav Ermenî û û Siryanî de navê Arşek heye, Artîn heye, Zobînar heye, Hembersom heye. Som kalikê Ristemê Zalê ye yanî. Hembersom heye, Zohrabiyan heye, Arşek heye. Oo. Arşek şeke agir e, Artîn tîna agir e. Heylo min nerî ku wan jî ev navê me birine. Rabû min xwest ez wan nava vegerînim. Reseniya wan jî zimanê xwe jî ji bo xelk zanibin. Ge erê birayên me li xwe kirine. Me jî navê gelka li xwe kirine. Me jî navê xwe jî vegerînin reseniya wî. Wek min got arşek jî şeka agir hatî dem şek yanî derbeyê gava te derbeyekê li agir dide wek tu bê ar derb derba agir yanî. Gitilê di te dî û rivîna dire bûye tê wê wateyê em jî germ bûn em ciwan bûn xwîn germ bûn ew nav. Navekî balkêş e û pir xweş e. Berî niha jî di 82 de guman dikim te anî bîr carekê te got li wê derkê perwerdeyî derzên leşkerî te dan. Belê. Di sala 80, 81 dawiya dawiya 81 û 82 de Xwestek çêbûn te dî gava ku ew pirsgirêkên li Tirkiyê û conta Tirkiyê hat ew pirsgirêkên Tirkiyê û ku Kurd giş koçber bin û reviyan û fermanên wan rabûn û hatin vê dekê û bêguman salên zor bûn. Hatin wan jî li vê de partiyên me yê Kurdî ê Kurdî û ê çepê Tirkayî ê ku ji bakur hatin çûn bi Filistîniya re yanî li hev kirin û hin kamp dan wan. Kamp dan wan kampên perwerda leşkerî yanî. Ê di wê çaxê de destpêkê de grûpê destpêkê perwerdekarên wan yanî muderribên wan kî bûn efserên Filistînî bûn yanî. Efserê Filistînî jî bi erebî diştexilin. Evana jî bi kurdî û tirkî zanin bi erebî nizanin. Li wergêran ger yanî tercümanan ger yan ku bibin tercüman di kampa de. Rabû ez jî çûm wê çaxê Partîzan yolo hebû. Riya Partîzan çepê Tirka bû. Em çûn wê de. Yanî min xwe da ber kêm bûn. Bi tiliya dihatin jimartin. Nayê bîra min ji Amûdê em sê kes bûn jî ew di wê din vegeriyan neçûn û ez tenê çûm yanî. Yanî gelkî zor û zehmet bû. Tevî ku wê çaxê bavê min jî çûbû dilovaniya Xwedê dayika min jî nuqsan bû û ez jî yekî bi tenê bê xwe û bira û bê ap û metik û keskî me eşîr li vir tune bû û di zarokê me hebûn û jina min ciwan û bavê dayika min jî nuqsan min hişt û ez çûm yanî. Û tu gelê ra min jî yanî tu bê ez tiştekî min jî tune bû yanî. Rabû yanî min xwe hinekî wek fedakarî yanî da ber çavê xwe ku te yew hestê netewî me re da jo yanî. Ez çûm bûm werger di kampê Riya Partîzan de çend meha û di pê re jî ez çûm ê Ala Rêzgarî û di pê re jî ez hatim ê PKK jî çend rokê ez mam û di pê re ez car di vegeriyam ê Riya Partîzan te dî ew ê çepê Tirka û di wir de Îsraîl Bêrûtê dorpêç kir. Bêrût dorpêç kirin ji alîkê me dima keta û ji alîkî dibû Îsraîl ji du aliya de û ji alîkî di behrê deryayê. Heman dorpêçê de wê çaxê gelek partiyên biyanî ê ku di Filistînê re bûn ku li Bêrûtê bûn. Geleka çeka xwe danîn heta artêşa Sûrî jî di wir de çekê xwe danîn şer nekirin yanî Filistîniya fonê wan didan wan û çêk dikirin ê me me got em şoreşgerên cîhanî ne em çeka xwe danaynin wek grûpeke Kurda çêbû yanî Qil'a Şiqrêf wan piştî em jê derketin jî yanî heval ketin Qil'a Şiqrêf de derketin yanî çîroka wê jî heye yanî Qil'a Şiqrêfê lê bi taybetî piştî ku îca grûpê me giş giyan hevdû wê çax Yasir Arafat hat bi mir ştexilî got tercüman e got tê bibe serokê lêderê vê grûpê yanî grûpa Kurdî ji ber Ne bi tirkî ne bi erebî zanin û ne bi ebrî zanin. Îsraîlî li wan rast bên wê berdin wan û erebî jî li wan rast bên Filistînî jî di cebhê de wê wan bikujin. Divê yekî erebî hebe. Ez bûm wek komîtanekî wan di wir de yanî. Me sê meh û 10 roja şer kir. Piştî sê meh û 10 roja peymanên Ereba çêbûn. Komel dewletê Erebî yanî şervanên Filistînî ji Bêrûdê derxin heya ku ew çepera wê vebî yanî İsraîl çeperê veke. Rabû çûn Misrê çend roja man em nepejirandin. Kampê me nepejirandin ê Filistîniya em çûn grûpa me jî nav Filistîniya de em 635 şervan in. Wê çaxê Selah Xelef Ebû Iyad jî çûyî dilovaniya xwe da na, wê çaxê ew jî cîgirê Yasir Erfat bû. Wê çaxê ew jî bi me re bû û bi gemiyê ê hêzê navnetewî bû em derketibûn di mîna a Conî re, bendera Conî re. Wê dekê îca em çûn Misrê Milet me dipejirand, rejîmê kampê me nedipejirandin. Em çûn Siûdî Erebistanê jî wilo, em çûn Sûdanê Xirtûm jî wilo. Di pêr em çûn wê çaxê Yemen du Yemen bûn, Yemena Başûr û a Bakur hebû. A Elî a Başûr Elî Nasir Mihemed serokê wê bû yanî. Wan em pejirandin, kampê me li wir çêkirin li Xormekser. Em li Eden man, li paytexta wê Eden bû em li wir man. Wê çaxê ev Mehmûd Ebas, Ebû Mazin wê çaxê nûnerê Rêxistina Filistînê li wê de bû. Wî me hevdû re em çend cara me hevdû dîtin bi hev re me dixwar radizan yanî. Piştî demeke dirêj yanî navê me bi kuştinê hatibû li vê de ez hatim ku mala min wêran bûye. Te dî piştî ku em çûn wir û pê vê îca me heval bela kirin her kê li dewleta û ez jî ez û du heval jî vegeriyan vê dekê bi navê Kurdê me yê Bakur te ez te bi wan bûm ji bo rejîm li vir bi Ew ji min tune bû yanî. Ez hatim vir ku mala min wêran bûye, bêxwedî maye, dayika min nuqsan û hevjîna min ne li mal e, zarokên birin cem mala xezûrê min û hewşa min xerabe ye. Yanî ji nivê min xwe ava kirî ce. Sê dîwanên te yê helbestê hene. Welat, Nergiza Welat û ya din jî Mukurhatin. Ew çawa karê te, nasnama te yî a a welat didi xuyanîkirin? Bi rastî dîwanên min yê helbestê heft in. Îca sê navê wan kirine dîwan, jê din dîwan lê çar jî keval in. Keval yanî lewhe yanî paragraf in her helbestek paragrafek e hevdû temam dikin giş dibe tabloyek dibe lewhe kevalek yanî e. Min negotî dîwan wilo wî şekilê klasîkî min negotî yanî bi rengê klasîkî e. Îca gava ez dibêjim welat bi rastî welat keserek e ji min re. Ez bêm welato min çiqasî xemgîniya xwe veşart. Her kêmasî min di dil xwe de buhart. Bi zanan re geh nezanan kêferat te got bijî bi ceng û kêferato. Diz bûne şêr, çi jin çi mêr, nikarim vê rêbazê biguhêrim neçar im kêr li hestî ji dest wan birîndar im. Çav li rê me tu zû bê dil şewato çiku min xwest bi hêviyê geş bedem. Ji ber min xwest bi hêviyê geş bedem li dest kola ez bûm benî bê sedim min cih nema laş tijî pîj û kelem bi hêvî me tu azad bî welato di dilê min de birînin vebûne weke lêvên qalind ku li wan xuya dike ta mirinê û her birîne kûrtirin ji wan çem û newalê te ji ber ku ev birînê doza te ne hey welat û dû dirêj e. Yanî kul û derdê welat in. Bi rastî jî van tabloyên min helbestî û dîwanê min jî bêtir helbestê min rexneyî ne. Kêmasiyên hene ji serdesta ji gelê Kurdî serkirdeyan ji serok û rêberên qad û komît û çandan nas kir. Timî yanî bê fedî ez timî rexne ev yek jê rexne bû yanî yanî ez tim rexneyan dikim ez dibêjim yanî pênûsên min pir in. Di wê romana yek jê wan kevalê min de divê ez rêwî bûm ewa ez rêwî bûm yekemîn kar e nav Kurda de belkî nebûye ji ber çîrokên helbestî hene ew destane ne. Lê min romana helbestî çêkiriye. Ez rêwî bûm, bi navê Ez rêwî bûm, ez rêwîyê hêviyê bûm. E, îca di nav re ez pêrgî yanî ev beşek jê ye, ez ê kurtekî jê bibêjim. Ez pêrgî hevalekî xwe didim, hevalekî kevnar e, bi xwçikek li piyayê min got bi ku de, got ez pêlên bayê demê didim ser hev. Min got ka hela çi ne pêlê bi xwçika xwe li ber min vekir, pêlên bayê demê rengareng ji min şirove kir. Di nav de jî pênûsên şikestî hebûn, got ma ev ne pênûsên te ne? Min got pênûsên min pir in. Hin sor in ji bo rojên zor in. Hin spî ne bêhilm in. Hin reş in mîna rengê setemê ne. Hin jî kesk in nameyên evîndaran pê dinivîsin. Min nivîsî û min nivîsî û min şikandin. Çiko pênûsê min jî mîna serê min erzan bûn min şikandin. Tiştekî min ji dilê min pê ve nema. Ez wî jî beriya xewê di bin serê xwe de vedişêrim, ez çiqasî mêrim? Her tişt di welatê min de buha ye, tenê mirov erzan e. Lê ez dîsa jî hêviyê didim. Ez dibêjim wê azadî ah ji vir dest pê bike. Sawa kînê ah li vir wê bimire. Xwîn ximava pênûsa dîrokê ye. Xama zêrîn ji pêçeka hundir e, bi nênûkan li ser hîman bikolin welatê we ji yê xelkê xweştir e. Ew balindeyên ku ji hêlînên xwe ji ber tirsê reviyan, bi ser deryayan re firiyan, çûn dûrahiyê, hêviya min ew e ez çav li rê me ku wê rojekê vegerin di nav pencê wan de kulîlkê rengareng hene wê welatê gulîstana welatê xwe pê bixemilînin. Gelek spas. Mukurhatin ji me şîrove bike. Yanî nav te çi di navaroka wê de xwesti bide. Eweya mukurhatin ez di dîwanê xwe de helbestê xwe ne şert e ku di demekê de bin ez didim ser hevdu her yekê bi navekî lê dikim. Gava min gotî mukurhatin yanî ez tiştê veşirtî mikur têm. Tiştê ne eşkere ez eşkere dikim. Çi di warê evînê de be û çi di warê kêmasiyên di welê de be wek mînak yek jê min gotiye Kurdo bes e ev jî min xistiye. Kurdo bes e, îdî bes e, ma ne bes. Ku ne bes be hûn ê bimînin teres. Sedsala nû ku hûn rolê nelîzin wê nifşê nû bi ser we de bimîzin. Sîver, Qahîre, Lozan, Qesra Şêrîn tev pîlanên neyarên kevn û dêrîn û bi vî rengî min berdewam kirî. Ez bi kurt êm yanî ez li tiştê rast û nerast ez dibêjim yanî sînor li pêşiya min tune ne ez benda û sînora derbas dikim yanî û di warê evînê de jî û di warê civakî de jî kêmasiyê û rexne ne bêtir êrîşên rexneyî ne heta di evînê de ez dema dibêjim min digot qey tu dizanî yan jî ez dibêjim Derdê dilên pir in narin bi gotinan yarê tu zaro bû lê ji mal mezinan dema ji te dûr ketim tu ket darê jinan min ez ji te bawer bûm min digot ya min î lê yarê me qey te dilsotî ji hesinan çawa te bêyî min dilê xwe da hinan çi zû te ji bîr kir rastiya zarokan li nav baxê gula bin siya bîhokan xuş xuş diherikî ava wan cihokan te soz da min xweş bû hilma şimamokan. Geş bû rûkê daran hej ketir û kokan bê soz û bêbextê tiştê te digo kan. Yek jî tê de dibê ez bûm kulîlka buharê sor bûm ji rengê alê çûkekî rokê ser da min ev giş mukir hatinin ha çûkekî rokê ser da min perrî wek zêr û nerm in ji çav diçû tîrêjek tûj weke şe weke xwîniyê mêrkuj çi şermekarî ye ger go wî ramûsim min digo. Ne şermek ez wî ramûsim şaxê min li ber xwe ket. Çima ez wî ramûsim. Weşek mezin lê diket. Ketim pûka zivistanê ne ez kulîlka sor bûm. Ez ketim pûka zivistanê sermê ji min bircanê li min geriya dem û dewran zer bû sorbûna pelan. Li şûna şêra kunda xwend çavbeloq cê min gulê stend striyê çavbeloq ket şûna min de. Eva ya çi ye? Ser çarenûsê gelê Kurd û ev partiyên nelhevkirin û nakokiyên partiyan. Destê te sax. Ez mikur têm. Belê. Avdarê tu hat tu rewşa me ha. Gula zerîn por didan ber şeha. Wa çû ew sibat çenga guneha. Ax û herya sor kesk bû ji gîha. Berfa bi şewa digirt ser reha. Çerxa demê dor dewran ya seha. Derdê belengaz nehê ser deha. Ev gulîstan tev sorgul û hîro. Endeko, rîhan, xoşav, şîro. Roj li wan bû şev, kok di xuzîro, Xweş bû bêhna wan li germa nîro, Bû nigiş wek hev bê kes in îro, Kesk û sor didan rengê zer jî ro, Xweşî çû bi revsed xwezî bi do. Gul û kulîlka bêhna xwe berdan, Nêrgiza çeleng winda bû ji wan, Heta bi dîka jê riban didan, Bi lalî kir deng û ez bûka cîha, Hilm û periya dev ji min berdan. Çiqas min gir deng li vir bê xwedan, Zuha bûm bê av xwîn mija nedan. Û du dirêj e. Giş ev in. Ev mikur hatin in. Mamoste te te behsa rexneyê kir. Rexneya wêjeyî, rexne bi giştî tu çawa dibîni? Tê qebûlkirin gelo? Bi rastî di nav miletê Rojhilatê Navîn de û bi taybet li gelê Mezopotamya û bi taybetê taybet jî gelê Kurd. Ji ber çandek derketiye neqebûlkirin heye. Yanî rexne gava ku bi rengê avaker be, bi şêweyê avaker be, ne rexneya hilweşîner be, yanî ne a hedan be, a bena be, te nas kir. Yanî di wêjeya cîhanê giştî de heye û bi pêşketinê dide. Lê ê me em di warê civakî de rexneya napejiriyên qebûl nakin, ji loma em di warê wêjeyê û helbestê û pexşanê û çîrokê jî qebûl nakin. Yanî û evaya pirsgirêkek yanî pêşketin pêşketinên me jî kêm in di vî warî de ji bo wilo yanî tu nere ana helbestên me pirê wan yanî pirê helbestvanên me ê dema aneka jî şopînerê xelkê ne yanî. Mutabi'in ji xelkê re yanî wek helbesta erebî xwendin wek a tirkî xwendin di bin wê çandê de ew jî çêdikin yanî. E yanî gerek taybetmendiyên wêje û zimanê miletekî civakekê kevnariya dîrokê de yê ev jî felsake felsefake çawa ziman felsefa kevnariya dîrokê yê çand û wêje jî esasê wê bingehê wê ne yanî. E îca ji ber ku miletê me wilo dikin yanî aneka gelek helbestên ez tidî min got ez pirtûka redakte û mîzanpaj dikim û lê vedigerim li alê rêzimanê de Pirtûkeka wê rojê yek ji min re hatibû yanî bêgem bi nav bikin. Min lê neriya min got walla evana bîrteng in, xewatir in, ne helbest in yanî. Wah qebûl nekiriya min got çawa tu qebûl nake. Ez ji te navkî jî jêr dibînim. Ez alî te dikim. Ez ne te kêm dikim. Ez berî gişî spasiya te dikim ji ber gava ez xwe rexne bikim ez bêm ez spasiya wî kesî dikim ew kesê ku kare tîpeke kurdî li ser hîmekî binê bikole. Yanî mejiyê gelê kurd bûyî hîm. Ji bin destiya sala hezarên salan ê ku kare bi tîpekê ê te te pirtûkek nivîsiyê tu ciyê spasiyê ye ez te ne kêm dikim ez rexneyekê avakirinê ez dinirxînim ê te yanî. Ya vê pirtûka xwe bik navê nek helbest. Yanî di pirtûkxanê me de bîrteng jî tune li bera bîrteng jî têkevne yanî. Xweş e ema ne helbest e. Yanî tê xwe bi zor yanî helbest hêmanên wê hene pîver û pîvanên wê hene. Yani helbesta nûjen jî heye û klasîk jî. Na helbesta klasîk. Helbesta klasîk meselen cureyên helbestê hene. Evane pîvanên wê ne. Epîk heye, lîrîk heye, dîdaktîk heye, pastoral heye, dramatîk heye, felsefî heye, şadomenî heye, heft heşt cureyê wê hene. Hem jî a nûjen yanî wêne divê tê de hebe, wate divê tê de hebe, tevna wê divê hebe, hûnandin û tevna wê divê hebe. Ne wilo yê paragraf wêne tê divê tê de hebin. Muzîka wê hebe. Yanî helbesta nûjen helbestek ê me ez dibînim yanî me xelk şopandine. Ev ne tişkî ji çanda kurdî ye. Yanî Komuna Parîsê de gava ku çêbû şoreş şoreşa wêjeyî jî derket gelên ereb yanî em jî dibin çanda wan de ne ku navê xwe jî kirin eş'er el hedîs ê me jî kirin helbesta nûjen. Yanî Helbesta nûjenî a kevnar di nav bav û kala de avê ku dibên hayko jê re eva hevokekê tenê ye dinas kir. Yê bav û kala gava ku ew serpêhatiyên xwe digotin ew giş hayko bûn, ew nûjenî bûn. Nûjenî di naverokê de ye. Nûjenî aneka ga ez helbestekê bihûnim ji çel malikî ez bêm Amûdê û ez qala şûr û rima bikim, behsa şûr û rima bikim ew kevneşop e. Klasîk e. Yanî ne qalibê wê kevneşopê yanî ev yanî naveroka yê kevneşopê. Gava ez qala moşek û balafir û drona dikim nûjen e. Gava ez berê rast. Dixim nirxandina cengekê de yanî şerekî de. Di vir de xwezî em karibin helbesta nûjen Bi rengê kurdî bibêjin. Ne bi rengê serberdayî. Ew rengê ku ana dinivîsin reva reva ji pîveran e. Reva ji dûzen û û zagonên helbestê ye yanî. Na, beran pêvgirêdayî bin. Helbesta nûjen li ba me nayê stranana. Çima nabe stran? Ji ber jê reviyayî te kiriyo ki rengê pexşanê. Na, ez dikarim helbesta nûjen bikim stran. Gava ku ez dibêjim Robaro Çemo, Ez ê bi zixuran lempeyên çavê te bişkînim. Destê xwe di dergûşa derdan de bilorînim û lepê xwe di kûrahiya te de li termên pakrewanên xwe ê ku te ew neparastin bigerînim Robaro Çemo. Yanî min min kêşeyek dayiye her çend malikan ne şert e ku deng û kiteyên wê wek hevdû bin. Divê muzîkek êz bidê me yanî. Ez rengê xwe yê nûjen bibêjim yanî ez bêjim Amûdê min disoje, min dikoje, min sor dike û min dilorîne. Ez ji ti kesî re nebûme kole. Lê bihuşta Amûdê keseran di dilê min de dikole û min ji xwe re dike kole. Nebêjin dîn e, na bibêjin dîn e. Ev nûjen e. Lê kîşeyek, muzîkeke ez didê me di hundirê wê de yanî. Yanî ne hema kê reşt pênûsê û nivîsê ez ne wan dinirxînim. Ez şêwazê mejiyê wan dinirxînim ku dibin çanda heta hevokên xwe yê gava ku çêdikin, hevokê di serê xwe de bi erebî çêdikin û werdigerînin kurdî. Di rengê hevoka wan di helbestê de dinirê bêhna erebî jê tê. Ê meyvir. Çi tu wek dayika te tu hînî kurdî kiriyê hev tiştek hat bîra te tu wek devoka dayika xwe hema dijî dixwir û nabêje. Wê çi xweş derkeve. Tu çi mejiyê xwe dike paçvan, wergervan û dêşînî pê re. Tu wêjeya kurdî çawa dibînî? Guhertinê di wêjeya kurdî de çêdibin îro ro. Gelo bi riyakê rast didiçe yan jî û bi taybet helbesta kurdî yanî niha te behs kir yanî. Berê wê li kur e? Bi rastî jî dizanî çawa ji ber em Çanda bindestiyê gelekî zor e. Qonaxên wêjeya me yê devokî bi hezarê salan beriya Zendavista û di dema Zendavista dibû nivîskî demekê û piştî ev ola bisilmaniyê hat û wela derbasî welatan bûn û car de em welatên Mezopotamya hatin dagêrkirin jî alî misilman te dî wek dibe yanî bûn misilmantî tê de peyda bû. Di vir de derfetin çêbûn ji hinka re bi Helbestvanê me re wê demê wek Baba Tahirê Hemedanî li qonaxa de hat û a hevda de Melayê Cizîrî ez hinek ewil bi nav dikim yanî Lîze Xanima Caf sedsala de hat de bû yanî. Di vir de gava ku evana derketin bi rastî pêlên wêjeya bindestiyê bû. Di derê de helbestên wan de di helbestên wan de mesela helbest te dî bingeheke yanî xaleke resen e di wêjeyê de. Di nerê bi gelek zimana tê de heye û pir çand dijî yanî. Yanî çanda erebî tê de heye, a tirkî tê de heye, a farisî tê de heye. Di vir de ewana bûn bingeh bûn stûn lê di van van vê sedsala vê dawiyê de Tevî çewisandina dijmin, bertekên Kurdan û nivîskarên Kurd û wêjevanên Kurd li pêş ketin li Bakur jî ji salên 50 û bi vir de, li Başûr jî ji salên sîhî û bi vir de bi rastî Başûr bêtir zûtir jî, li Rojhilat jî weha û li Rojava jî derketin. Kesên mînak mesin em ê bêjin aneka Cegerxwîn, Tîrêj li vê dekê derketin. Yanî helbestên şoreşgerî gotin û helbestê evînî gotin û helbestên xwezayî û civakî jî gotin. Yanî cureyên bi pêş xistin wêje ne tenê helbest e lê helbest xaleke resen tê de yanî. Yanî zûgotinok jî nehatin jibîrkirin lê hat gerandin û windakirin ew tiştê winda bûn. Gotinên pêşiyan jî lê hat gerandin. Mamik û Tîman, Elgaz û Ahacî jî hatin lê gerandin. Te nas kir ji nivê jiyaneke nû dît. Gava jiyaneke nû dît bû serbûrî bû tecribe ku bi pêşketinê bi di jiyana ana jî gelek pirtûkên me, gelek materyalên me bi taybet di vê şoreşa Rojava de lêgerîneke kûr û beramberiyeke ma ez yek jê berhemên her çar perça ji kevnariya dîrokê de min dan hevdû û me wek dibêjê Karekî pîroz jê da civaka xwe ji bo bibe bingeh ji bo hînkirinê di zanîngeh û peymangehê me bilind e yanî. Û bi seda tiştê wilo çêbûn weke Feqî Hesên Saxic û êdin û êdin. Rast e. Te ji bo zarokan jî nivisandibû. Te çi nivisand? Te çi xwest bidî nîşan? Me helbestin ji bo zaroka helbestin min nivîsîn û him jî çîrok. Çîrok min ji bo zaroka kurteçîrok min nivîsîn hinekî bi şêweyê te dî çîrok divê hinkî realîst tê de be weqeiyet tê de be yanî realîzm tê de be. Min kurteçîrokê ji bo zaroka nivîsîn û hinek kurteçîrokên berê jî ê ji bo zaroka hinekî min dan hevdu û hinek çîrokê me yî berê çilo bûn yanî hinekî ev rengê aşopî tê de bûn xeyal tê de gelek hebû hinekî rengê sihir û cinna û tiştê wir û tirs mirs jî tê hebû min hinekî wek ew kedî kirin yanî min ram kirin min di dirê wan de ji bo naverokek wê piçekî guhertinek xweş min tê didan wek aneke ew aviya kulîlkê godawiya çîrokê ew zarok ew xewna dayikê ku dîtibû û bi rajî ew zaroka wê biçûkanî derdibîra mala bavê werdibe kir rengekî hêvî min dayê ku ji ber dayik hişyar bû gava ku. Keçê çû destê xwe bavê ji wê kulîlkê, dayikê dî ku keça êne xwe ey lê geriya çî wa destê xwe davê kulîlkê, dayik giyaye û rêzgar kir û jê re ew kulîlk çinî û dayê min nehiştê werbe. Ha me bi vî rengî hinekî xelasî dan. Him jî çîrokên dibistanan yanî ez im kurekî şivan, şivanê berx û miyan, pez derdixînim çêrê, li ba min ger û seyran, berxê qer û miya kel bi hevrin li her der, miya qer û kura boz li dû kerin li her der nizam û ez dibim dirho dirho qeriko şûx û şeng û xweşik û bi çirtik û çindikan têr bilîz laş laş sivik û bix kulîlka buharê vê tolik û qîvarê ta bû kelkela germê tu wer ber sîka darê hin jî dibe ez dibim yanî min li ser tîpa Tîpên zimanê kurdî jî ji wan re bi duştê awaza nivîsînê, çîrokên mişk û pisîkê min ji wan re kirine helbest û bi vî rengê wilo yanî çawa xwendekar geş bibe her dibistana xwe bi rê de û hevalê xwe li hevdû bikin ji mamostê xwe re baş bin û bi vî rengî yanî min gelek tişt nivîsîne. Te ebcediyatên kurdî Û ola Zeredeştî. Ew pirtûkek min e. Ew çawa te? Ew pirtûkek min e, tu zanî ez gelekî lê geriyam ji ber pirsek heye. Di nav gelê ku ji Kurda dipirsin jî û di nav Kurda bi xwe bi xwe dijeriye. Dibê gelo Kurda berê bi çi abeceyê dinivîsî, bi çi ebcediyê dinivîsî. Min evaya da xuyanêkirin di dîroka nivîsandinê di destpêka di Mezopotamya dest pê bûyî û gelê Kurd jî ji nav gelên Mezopotamya jêrîn te nas kir yanî gava ku dest pê kirin a alî başûr ku çawa bi bi çend yanî rengê tîpa çend cureyê tîpa nivîsîne bi heft cureya nivîsîne heya a dawî giyayî avistayî. Piştî wê serdema misilmaniyê jî hatiye ji me werê bi erebî tenê hatiye nivîsandin na bi kirîlî jî hatiye nivîsandin û bi erebî jî hatiye nivîsandin û bi ermenî jî hatiye nivîsandin û dawiyê qenatê Kurdo û Celadet wan ev hewldanê latînî jî çêkirin. Me evaya giştik tê dayê xuyanê cem gotî ola Zeredeştî jî ji ber çi ji ber ez hatim ser rengê abeceya dawî a avistayî bû gi rengê avist yanî avista bi wan tîpa hatiye nivîsandin Ji bo wilo min qala min çê yanî min hebkî behsa ola Zeredeştî jî kir. Têkiliyên di navbera ol û çandê de, ol û ziman de, bandora ola Zeredeştî li çanda kurdî, zimanê kurdî. Ol, baweriyên civakekê di demekê de derdiketin wek felsefe bûn. Berê ne asîmanî bûn yanî vê dawiyê te dî bûn pirtûkê asîmanî. Wê çaxê feylesûfê wê demê derdiketin ew felsefezanên wê demê pîtolzanên wê demê gava ku derdixistin ji bo toreya civakê perwerdeya civakê bû. Wê çaxê olê gelekî rol lîstin û bi taybet di wêjeya kurdî de rolek mezin lîst ku bi rengê helbestî Avista hatiye nivîsandin mînak. Û ji wê jî hatiye şopandin teratîlê Încîlê û tecwîda Quranê. Yanî yanî ji felsefa kevnar hatine şopandin, wan jî herkê navek lê kirin. Ê me jî dibên velorînkên Avistayê. Him gata hene ew velorînk in, him jî Avista heye û Vendî de heye. Di Avista de pend in, Mewaez in û di gatayê de di ayvendî de di gatanê giş velorîn kin. Bi stranînê û heta bi defê û bi erbanê û bi tembûrê jî lê xistine û piştî wê jî hatiye şopandin gava ku di ola Yarsaniyan de, di ola me Yarsanî de te dî ew jî olek Mezopotamyayî ye, gava ku Lîza Xanima Caf navdara wan bû weke jin ku bi tembûrê jî lê dida û ew qewl tedî ew gotinên hanê bi stranî digotinê. Niha pirtûka a. Yanî gelekî wêje bi pêş xistine. Belê rast e. Dewlemend kirine yanî. Pirtûka rastiyên dûrikî û gelê kurd in. Te çi rastî di wir de dîtî ku veşartî bû yan jî nexuyanî bû? Rastiyên dîrokê û gelê Kurd gelek neheqî li gelê Kurd hatiye kirin di dîrokê de. Bi taybet ev kesên ku ji serdema 2000 beriya zayînê û vir de hatine Mezopotamya û Kurd dagir herêmên Kurda dagir kirine wek Aşûran û Hitîtan û û Feraîn bi alîkariya Feroniyan û û pêkhateyên dinî ku wan jiyan wek Babilan ku ew ji bin dest bûne û dûr tedî danûstendin û jiyana hevbeş bev dûr çêbûne. Heta ku dewleta Mîdya ava bûyî mane wê çaxê Nînewe xistin paytexta Aşûra bûn. Di vir de nerastî neheqînên gelek li Kurda hatine. Çawa? Yanî tu dinerê dîrok dibe a wan û dîroka Kurdî tê de winda çûye. Min ev rastiyana ji ku dan hevdû? Xelkê. Di arî wêje û ziman û dîroka wêjeyî û ziman û dîroka gelê Kurd e xelkê li ser me nivîsîne ji bo xwe kirine mînak û me li ser xwe nenivîsîne. Ez 146 heft jêder ê bi tirkî, bi kurdî, bi erebî, bi îngilîzî û ê ku bi frensî û bi zimanê dîtir jî wergerandî bûn bi elmanî. Ev rojhilatnasan ê ku nivîsîne û bi taybet a Hêrodot, dîroka Hêrodotê Yonanî jî te dî di salê 350 heya 400 beriya zayînê de ku wî jî nivîsiye, min ev jî kirin bingeh. Rastiyên dîrokî hene tê de. Weke çîroka Keyxusrowan e Keyroz gava ku dibêjin e. Îca di vir de min çawa rastî dîtin, tiştin hene yanî ên ku Kaşî û Lolî û gotîne bingeha wê ji 3500 sal beriya zayînê de weke ev topgêş û ognatom gilgirê mozan orkêşke em jê dibêjin argeş yanî û heta digê çaxirbazar û heya digê ev dibên Tilhelef jê re aneke waşokanî bazirganiya Tilhelefê a waşokaniyê wê çaxê ku ev vir serdestiya a olî bû û li wir serdestiya leşkerî bû, bi hev re têkildar bûn, bingeha Mezopotamya ava kirine û dû re Somer û Ekad li ser wan hatin dewlet ava kirine û di pê re wan car di zora Somera birine Bîtaniya û car di wan welat ava kirine yanî şaristanî ava kirine. Erebeyên ku 12 hespa dikişînin di duwel û hedarat fi şerq el erebî el qedîm di Ferzad Mer'ê dibêje yanî tev ku ereb nî şofînîst in jî tê digotinê ku ew ji şaristaniya wan li wan xelkînî swarbûna hespa û erebeyan kirin. Me ev belgeyana bi rastî li beramberî hinek reşkirinên Kurdan ku dibê Kurd li zaroyê cinan e û zaroyê nizam kê ne ev devokên weke çîroka ku hatine gotin min li beramberî wê rastiyên dîrokê dane xuyanî kirin û cografya herêmên yanî yanî civakên Kurdî ku her yek li herêmekê dijiyan min rastiya wan û girêdana ziman jî bi hevdu anîne dîrokê yanî. Pirtûkekê ji 546 heft rûpela ye. Pirtûkek tê din jî heye ji 1200 rûpelî ye. Ew jî 1000 rûpelê? 1002 rûpel. 1002 rûpel e. Wêjeya Kurdî. Têkiliyên wêjeya Kurdî û fêmkirina dîrokê de. Ew te çi dixwest? Ev qonaxên dîrokê wêje wextê devokî bû û kîjan demê bû nivîskî û kîjan demê dîsa bû devokî. Me ev qonaxana giştê dan û xiyanê û ca min qonaxên wêjeya Kurdî di serdema misilmaniyê de jî çar qonaxan heya digê qonaxa neh min giş anîne. Min çi û çi dane hevdû? Zûgotinok, tiştanok, mamik, gotinên pêşiyan, nufir, biwêj, helbest, efsane, destane, roman. Yanî ev tiştên hene, ev beşên winda di wêjeya Kurdî de min giş anîne got şano. Yanî heta naka dibêjin şanoya yekemîn di 1919 de li Silêmaniyê nizam ser dikekê hatiye bicîkirin û berî wê şanoya Kurdî tune bû. Em ji yanî şanoyên me li ser a Grîka ser a Yûnana din. Na. Gava ku dibêjin mînakekê ez ji wer bînim gava ku dibêjin Keyroz. Kurê mendana keça Keyxusrê bilind. Gava ku hatiye gî kurekî şivan ew xwedî yekî şivan ew xwedî kiriye û bi navê kurê şivan hatiye nav û xwe kirine mîrek. Wî xwe kiriye paşe û fermandarê xwe çêkirine û çûyî layê yekî wezîr xistiye wekî rengê paşeyan kirine şanoyek lîstek û gava layê wezîr çûyî gilî kiriye û hatiye balê jêr gotî gotî kanî wêna bilîzin lîstiyê ku wê rola şahinşah dilîzin yanî şah yanî evaya jî ji a kevnar a Mîtaniya anîne yanî şanoya pêşî divê neyê ji bîr kirin û şanogerên me nas bikin ku ji lîstikên zaroka hatine. Lê şah û mîrekan diçûn li lîstikê zarokan dinirîn, dinas kir û ew şanoyana ekter û fakterê wê çêkirin û hatin ki îca lîstikvanên wê çêbûn û mijar jê re hatin danîn û sînaryo hin bi hin. Ev yani di serdemên yanî sedsala 17 û 18 û 16 de em hîn ji Ewropa digirin û yanî wan jî a Yunan girtiye na ya. Em yanî em bibêjin ne ez ji mezina yekê dibêjim yan jî ez di sînor re derbas dikim. Bira em zanibin ku Mezopotamya û çiyayên Efrîqya her du deverên ku zuhayî bûn beş bûn û ku mirovahiyê jê dest pê kiriye. Ji bo çi qeyika Cûdî hatî qeyika Nebî Nuh hatiye ser çiyayê Cûdî sekiniye yanî ka çilo yanî. Yanî mirovahî destpêkê mirovahî ne ev nimûne in. Ji divê em zanibin ku xwediyên van her du çiyan çandeke dewlemend, wêjeyeke dewlemend, devokeke dewlemend, şaristaniyeke dewlemend cem wan heye. Şaristaniya dualîzmê ji bo ez ê vêna amaje bikim ev gelekî girîng e. Ne şaristaniya yekalîzmê. Yanî a şaristaniya xwezayî ku di navbera jin û mêr de ku jina kurd ku di destpêkê de çandinî kiriye mêrê kurd bi şer û nêçîrê û seydê dibiriya ew ê zarok xwedî kirine û çandinî kiriye û bûyî xwedawend û bûyê ma şah şahjina Ognîtom a şahjina topkêş ev beşa wî li orkêş ma ne mînaka yekemîn ev ya. Dîrokeke xwezayî gava ku berî sermayedarî rasmaliyê derkeve te nas kir û a te dî ana ew kapîtalîst nûjen jî kirin modernîtiya kapîtalîst nizam çawa. Berî ku ev tiştana derkevin jiyana hevbeş heta pere heta aborî di nav jin û mêr de di nav civaka de di xwezayê de bi rengekî xwezayî berdewam dikir û lihevkirî bû bê îhtîkar bû bê monopolokirin bû. Gava ku sermayedarî kapîtalîzm derket rasmaliyê derket wê çaxê îhtîkar çêbûn û jin jî bindest kirine. Yanî evana giş di hundirê çanda kurdî de hene ji kevnar de. Gava dibê şêr şêr e çi jin e çi mêr e. Çima dibêjin? Ma ev gotinek ji niha hatiye. Ev gotinaya ji serdema Zeredeş de heye. He? Ku jina kurd û mêrê kurd bi hevdû re pale bi hevdû re paleyî dikirin, bi hevdû re cot dikirin. Bi dehan çîrokên paleyê û cot û henek û pirsgirêkê wê tê de hene, qeşmerokê wê tê de hene. Ev ya ji erkê hemû niviskar û lîkolînlerê kurd ku ku xwedî li dîroka kurdî derkeve lê berî ku em bernameyê bi dawî bikin te behsa nivisandinên te ku bûne stran. E helbestên min bûne stran ji beriya 27 8 sala de rehmetî Kamîranê Hesarî û rehmetî Fesîh na Fesîh Însax nizam bi navê Biyanî Amûdê xwe hildide evana di stran û û gelek stranvana helbestnê me ji ser te dî Facebooka wan jî dibirin û di stran min car carkê dinerî wa yek distirê û min nizanîbû kî jî yanî bi rastî ji ber ji milkê xelkê min lê nepirsiye û vê dawiyê jî birêz Mezher Seîd stranvankî navdar e li Başûrê Kurdistanê Soranî ye ew wîna jî 16 17 helbestê min stran e yanî wek azadî helbesta azadî li ser çiya û nevala newala li ser gorên bav û kala li ser gola li ser çala em ê deynin navê te wa azadî li ser rojê li ser şevê li ser rokê li ser heyvê li ser çinar dara sêvê em ê deynin navê te wa azadî Bi gumana kesê zanist, bi ramana kesê bi gumana kesê bi gumana kesê zanist, bi ramana kesê bîrdest li rûnê yar kevneperest em ê deynin navê te wa azadî, zivistana sar û serman, buhar hênik havîn german, bi xwîn li ser laş û terman em ê deynin navê te wa azadî. Eva ya stirayê ev helbesta azadî di destpêka şoreşê de min nivîsî gava min got ez li vir im. Ez şervanê bayê demê me, ez li dijî bazirganiya jiyanê têkoşer im, ez li vir im û min dest bi azadî kir û min got yanî evana hatine stran gelek helbestê min e û li vî rengê. Ji te re gotina dawî ji bo pêşxistina wêjeya kurdî niha îro 14 sal şer, bi hezaran şehîd, bi hezaran birîndar. Di gelek deveran de niha belkî merov dibîne wek mesela carek dî jî me bîr anî bi rastî ez serbixwe me yan jî ez musteqil im yan jî ma ne ji erkê meroyî ku mero li ser şoreşê jî binivîsîne. Gotî girêdayî netewa xwe. û welatê xwe û çanda xwe û civaka xwe û cografya xwe be tu ne musteqil tu ne serbixwe yî. Ne yanî ka çawa yanî serbixwe me yanî ez ji ya ji civaka xwe serbixwe me ez ji Yanî ji ev şehîdên xwe serbixwe me ez ji. Ey me ez vî alî de ez dibêjim aneka ez karekî serbixwe dikim baş qeyê lê ez serbixwe me baş qeyê. Yanî ez karekî ne girêdayî siyasetê dikim lê ez di xidmeta civaka xwe û vê siyaseta ku vê civakê û çarenûsê vê civakê dikolin re dikim yanî. Yanî nizanim çawa miro serbixwe ji ax û avê miro serbixwe. Ez dibêjim ban dikim ez dibêjim ji ez timî dibêjim ji wêjevana re û ji çandawera re û ji rewşenbîra re ji nivîskara re ez dibêjim ji hev hez bikin. Û tovê yekitiyê biçînin. Hûn yekitî çênabe tovê lihevkirinê biçînin. Lihevkirin çênabe tovê hevgirtinê biçînin da ku bav û galê we serê wan ji we ji ber we bilind be û da ku dengê we, dengê mizgîniya we ber bi azadiyê de biçe wan wan giyanên ku di ser we re ne, wan can û rihê ku di ser we re ne ê wan pakrewanên pîroz Ku xwîna wan dikele di gorên wan de xwîna wan dikele ji ber di dil de sax in. Di giyanê me de sax in. Bera dengê we biçe wan ku hûn ji pêşerojek, ji pêşedemek, ji siberojeke azad û demokrat re dixwazin. Dev ji wê kînê berdin, hevdû bipejirînin û nirxandinê bikin rexne, rexne, rexnekirinê bikin nirxandin ji hevdû re. Hevdû ava bikin ne hevdû hilweşînin. Gelek spas. Saet xweş. Spas ji we û ekîba we re ku hûn vî hestî di nav civakê de belav dikin. Gelek spas mamoste. Temaşevanên hêja em gihiştin dawiya xeleka xwe îro hûn bimînin di xweşiyê de.